Gengeşe u nikaşên di navbera Serokkomarê Tirkiye hikûmetê da berdewamın. Herçend Serokvezîr Ahmet Davutoğlu keşeyên di navbera hikûmet û Serokkomar da red bike jê gorî opozisyonê geşedanên dawî encama krîzekî mezin in. Partiya Demokratîk ya gelan HDP dibêje sedema krîzê rikeberiya desthilata di nava AK Partiye da ye û hemû nikaş li ser meselaya Kurdan tên meşandin. Yani iki nokta var galiba. Birisi Kürt sorununu çözmediğinizde Kürt sorunu sizi çözüyor. Du mijarên giring hene. Hekewin meselaya Kurdan çareser nekin ve meselaya Kurda ve çareser bike. Yadin jî rikeberiya navxwayî ye. Di nava AKP de li ser desthilatê rikeberiyek heye. û ev rikeberî jî li ser meselaya Kurdan tê meşandin. Di meselaya Kurdan de çi pêşketin heta niha çê nebûn. û ev yek jî di nav dewletê de bû sedema krîzan. Devlet bu dili geliştirmeyi tercih etti. Partiya Komariya gel CHP jî daxuyaniyên alîkarê Serokvezîrê Tirkiye Buland Arınç û şeredarê bajarê Meziniyê Enqereyê bibirdixe û dibêje divê dozger li ser van daxuyaniyan doza gendeliyê bidin destpêkirin. Bunu ne kadar sürdürecek? Tavrı önemli bana göre. Piştî daxuyaniyên Birêz Bülent Arınç pêwîst e dozger doza gendeliyê vekin. Ji ber ku îdayên gelek giring di van daxuyaniyan de hene, îdayên gendeliyê hene. Em jî merak dikin, gelo li Tirkiye dozgerekî wisa heye ku dozê veke, em hêvî dikin ku dozger ji Bülent Arınç bipirsin, ka gendeliyeke çawa hatiye kirin. Hakaret midir yoksa Gelo gengeşeya di navbera Serokkomar û hikûmetê da dê bandorekî çawa li ser hilbijartinan bike. Şirovekarên siyasî dibêjin heke krîz mezintir bibe dê di hilbijartinan da bandorekî nebaş li ser AK Partiyê bike. Pirskirin nav AK Parti da ya. Pirskirin nav Serokvezîr û Serokkomar da ya. Pirskirin nav dewletê Tirk da ya. û ev pirskiranê di îro de dibe ku ew kê dengê AK Partiye tira jî bike. Ji ber çî ku dê tira bike yani ev pirskirin ku mezima tê milet bêje ki ev ku em çima em deng dine ve. û ku wextê dengê AK Parti jî tira bû ew çaxê jî sîstemek di çawa çêbe pişî hilbijartinê kesin zanî. Serokvezîr Davutoğlu jî eşkere kir ku ev de îstixrarê biparêzin û dê ev derfetê nedin xirabûna yekîtiyê. Wisa xuya dike ku AK Parti dê nikaşên di navbera Serokkomar û hikûmetê da heta hilbijartinan bide sekinandin. Ji ber ku heke ev gengeşe mezintir bibe, AK Parti dê di hilbijartinên heftê Xiziranê da zirarê jê bibîne. Kemal Avcı, Rudav,